Serkan Ramanlî parlamenter û berdevkê Huda Parê got û bêj bikim. Kek Serkan tu bi xêr hatî. Nav xêrê de bin. Çi xweş e. Cara yekemîn e em. Belê cara yekemîn e. Tu dibî mîvanê min û rû bi rû hev dibînim. Bi xêr hatî. Nav xêrê de bin sax bin. Serkan xelkê Batmanê ye. Berî niha min jê re got Batmanî Kurdiya wan gelekî xweş e bi rast. Belê elhamdulillah. Kurdiya wan hemûyan xweş e hevalên Huda Parê. Her kes wiha dibêje rast e. Kek Serkan ev çend roj in Rojavayê Kurdistanê tê tehdîdkirin. Ez vê jî bêjim yanî Kurdên Rojavayê Kurdistanê partiya we baş nas dikin. We baş nas dikin. Hûn van tehdîdên Tirkî û berpirsên Tirkî li ser Rojava çawa dibînin? Destpêkê min xwest. Bismillahirrahmanirrahim. Bi Xwedê ez vê bêjim. Îro em di Di nav proseyekê de ne li Tirkî. Em dibê PKK bere dest û çekan berde. Lewra em ji roja ewil ve em vêya dibêjin. Meseleya Kurd lazim e bi aliyê siyasetê ve bê safîkirin. Teqamenî, kuştin kêrî me nayê. 40 sal e ev çêbû me ti encam jê nedîtiye lazim em vê biterikînin. Di vê mijarê de jî hikûmetê teklîf li PKK'ê kir. Serokê PKK'ê got baş e. Bera rêxistina min xwe fesih bike û dev ji çekan berde. Û kongre jî hat avakirin û biryara fesihê jî hat dayîn. Çek jî şewitandin. Çek jî qismek weke seremoniyek hate şewitandin. Me hêvî ye ku di van mehên havînî de endamên PKK'ê hin bi hin çekê xwe berdin. Baş. Lê heman demê de lazim e ew kesê ku ji çeka dev ji çekan berdan çekê xwe danîn endamên rêxistinê ê ku heta niha li hepsa de ne ê ku niha li serê çiyê ne ê ku li Ewropa ne lazim e entegrasyona wan jî bi civakê re çêbe lazim e qanûn yasa derkevin. Her wek navê ne efû jî be bi awayekî lazim e ev rê ji li ber wan bê vekirin û riya siyasetê li Tirkiyê jî Heta taqê piştê vekin da ku her kes bêje rast e ez ê heq û mafê xwe bi rêya siyasetê bidim. Baş. Lê ev pirsa we ez ê werime ser wê. Tehdîdên li ser Rojavayê Îro niha dewleta yanî hikûmeta Tirkî çi dibêje? Dibê PKK çi be YPG ew e, YPG çi be QSD ew e. Yanî wan ji hev naşoyê. Ji hev cuda nabîne. Car bi car dema ku van beyanatê xwe didin em vêya dibînin. Lê her kes vêya dizane îro piştî ku rejim hat rûxandin, rejima Esedê ku bi deh sala zulmê li her kesî dikir nexasim li Kurda dikir û Kurdên Sûrî jî bi rastî zêdetirînê ji Kurdê Tirkî hatibûn binpêkirin û zehmet û eziyet û zulm dîtibûn ji destê Esed. Îro niha hikûmeteke nû heye ka wê bi çi rengî pêşiya Kurdan veke, gelo bi çi rengî wê wan nas bike, evan hê nediyar e. Û bi rastî jî hikûmeta Sûrî jî hê xuya nake ku wê çawa ji piya bimîne, wê muesesete xwe çêkin li her bajarî, ev hê nediyar e. Û halî hazir jî ji ber ku ji nav şerekî navxweyî derketine, îro çek di destên Kurdan de hene, lê ne tenê di destê Kurdan de hene, destê Elewiyan de jî hene, destê Durziyan de jî hene, Destê ereban de jî hene, destê sunniya de jî hene. Ji ber wê avayê îro ev gefê ku ji teref nexasim ji serokê MHP'ê em dibihîzin bi rastî ne hewceye van gotina ye bi rastî. Çima? Îro em dibêjine PKK em dibê çi? PKK rêxistinek e. Em bi dev çekan berde, bi riya muzakere, bi riya siyasetê, di riyeke sivîl de mücadele xwe bidomîne. Ê em vê tewsiyê li PKK'ê dikin. Ma dewlet çima çavê xwe diberdine şer û pevçûnê? Lazim e dewlet jî bi awayekî muzakere van înşa safî bikin. Ji berê de nêrîna me yê Hudaparê ev e di qada Sûrî de ji roja ewil me gotiye. Erê hevqas kuştin çêbû bi milyona kes mexdûr bûn, koçber bûn, bi sedhezaran însan hatin kuştin. Dewletek wêran bû. Ji roja ewil me digot çi? Ne hewceyê şer û pevçûn û kuştinê ye. Rêya muzakere ev îş lazim e safî bibin divê ca ev beyanatên wiha di vê demê de ne ne îsabet. Baş e. Tiştekî din pêwendiyên we li gel berpirsên hikûmeta Sûriyê hene? Niha tune ye. Danûstandinên we? Lewra êwa barekî giran vêga di stûya we de em vêya dizanin. Hê belkî dor ne. Mesela ev kesên ku niha berpirs in Kak Serkan. Berê tu pêwendiyên we li gel wan Na ji ber ku gelek wan ji wan li Tirkiyê bûn. Na vêga ev hikûmeta niha ku li Şamê rêvebertiya Sûrî girtiye û bi heman dewletên herêmî hevdîtinan dikin. Heta niha bi awayekî têkildiya me bare çênebûye. Em lê me hêvî ye. Lewra em wek Hudaparê naxwazin têkiliyê me bi tu kesî re qut bibin. Lewra çi qasî têkilî zêde hebin, yek dilêkî hevdu baş dizane û dostanî û bi hevrebûn wê gelekî baş. Vêga niha ew îmkan hê tune ye. Lê em jî vêya ne wek dijberiyekê, ne wek wilo dilsariyekê em dibînin. Îro halî hazir hikûmeta Sûrî jî gelek tişt di pey wan hene hê destê wan negihaye devê wan. Em jî li dora. Baş e. Hûn dikarin hikûmeta Tirkiyeyê û berpirsên Tirkiyê û nêzikî hikûmetê ne, nêzikî Serokkomarê Tirkiyê Erdogan in. Hûn dikarin wan îqna bikin Kak Serkan ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê xeterê li ser we çê nakin û êdî pêwîst nake hûn wan tehdîd bikin? Vêga kekê Dilbixwîn di warê meseleya Kurd de hem Bakurê Kurdistanê hem Başûrê Kurdistanê hem Rojavayê Kurdistanê hem Rojhilata Kurdistanê ev her çar parçe de rêveberê heman hikûmeta, rewşenbîrê heman dewleta, siyasetmedarên heman welat de tev jî dizanin ku Kurd îro ne xwediyê heqê xwe ne. Ji herba yekemîn ya cîhanê vir de dibin tehde û zulmê de ne. Têne înkarkirin, heqê wan tê înkarkirin, asîmîle dibin, wek miletek nayne qebûlkirin. Ê 100 sal borî îro Sûriye bi awayekî va hikûmeteke nû ava dike. Diyar e ku wê destûreke bingehîn jî ji nû ve wê pê nivîsandin. 100 sal berê li Tirkî destûreke bingehîn hate nivîsandin, di wir de Kurd tunebûn. Ew wê êşê, wê elemê, wê tadê 100 salî me kişand. Em naxwazin Kurdê Sûrî jî wek me 100 salî di bin van tade û eziyeta de bimînin. Di wî warî de tiştê ji destê me bê li gor edaletê, li gor însafê, li gor însaniyetê, li gor ûjdanê tiştê ji me hat em ê ji hikûmeta Tirkiyê re jî elbet em ê bêjin ne hewce ez vê avêga ji we re beyan dikim. Car bi car di her meseleyê me yî ku di rojeva me de ye em ji hikûmetê re tiştê ku em qenc û baş dibînin li gorî edaletê em daîma tewsiye dikin ew jî tê de ye. Baş. Hûn têne Başûrê Kurdistanê Kak Serkan, Serokê Partiya we tê Başûrê Kurdistanê hûn hevdîtina li gel berpirsên Başûrê Kurdistanê pêk tînin. Hûn nêzîkî Rojavayê Kurdistanê dibin. Hûn çima heta niha neçûne Rojavayê Kurdistanê we serdana Rojava nekiriye? Ê heta niha bi rastî ev ev pirs gelek ji me tê kirin. Vêga rast rast em ê xeber din. Rast rast. Bakurê Kurdistanê îro dem Partî heye tune ye? Heye. Heye. Çend cara em teklîf li wan dikin derî xwe li me venakin. Bû 10 car. Em jê betilî ne. Em têne vê derê em deriyê qada pê dikin derî li me dibe vê pedek. Wan partiyên cûr bi cûr em hevdîtinê bara dikin müsaade ji we dixwazin em hevdû dibînin. Îro jî li civînekê bi komel re me civîn dikir me digot hûn zan dikin ku em ji yenekê jî naxwazin ku em hevdîtin bikin lê maalesef bersiva me nadin. Ê Rojavayê Kurdistanê ji wan e. Mesela ENKS daxwaz û li gel ENKSê civiyan. Belê. Belê. PDKSê jî civiyan. Ê ku bi me re bixwazin em ji em bi we re dixwazin. Baş e hûn do li gel li gel berpirsê em dibêjin müsaade bikin. Ah kerem ke. Em dibêjin madem em siyasetmedar in lazim e em ya dilê xwe ji hevdû re bêjin. Çiqa têkilî zêde bibe hewqa neyartî ji nava me dirabe. Rast, rast. Ê her wek hûn jî dizanin êşa me yî herî kevnar ew e ku yekîtiya me Kurda tune ye. Dilê me ji hevdû re naxwaze û di serî de jî ji ber ku têkilî kêm e. Îro mesela Rojavayê Kurdistanê YPG heye ENKS ji roja ewil ve fikaran ji wan dike, muştekî ne, dibê xwe bi xwe hereket dikin, me me qebûl nakin, weke ku em tune bin dihesibînin û dibê yekser em in ne kesî dî ye. Lê ew jî ew jî nexweş. Niha şandeke Kurdî ava kirine li Qamişlo konferansek çêkirin. Hê vê paşê çêbû ew tişkî baş e pîroz e û dema ku Kurd bi her awayî, bi her rengê xwe, bi hev re dawa heqê xwe bikin ne mimkun e ku nestênin. Baş e. Kak Serkan, hûn duh li gel Mihemed Îsmaîl, birêz Mihemed Îsmaîl, serokê PDKSê û ENKSê civiyan. Hûn ê herin Rojavayê Kurdistanê. Min behsa serdana we ji bo Rojavayê Kurdistanê kir. Ku îmkanê hebin çima em neçin? Ew jî ne hemwelatiyê me ne, yani, ne miletê me ne. Yani wan ji we daxwaz kiriye, wan ji we ji wan daxwaz kiriye ku hûn biçin wê derê? Vêga tiştê ku ez dizanim, yani ez bera nebê nerastî, raste rast ez nikarim bêjim me ji wan hevdîtinek xwestiye me teklîf wan kiriye wan qebûl nekiriye ez vê nikarim bêjim. Lazim e ji hevalê xwe bipirsim. We teklîf ne, we daxwaz nekiriye. Wekî dî got em firset û. derfetekê bibînin çima em nekin? Mesela mebesta min çi bû ji vê serdanê? Yanî em Kurd birane ne? Te dî Kurd birayê hev. Te Musulman em birane. Tevî hemû nakokiyan jî Kurd yek milet in, yek netewe ne. Hûn min dixwest vê bêjim yanî hûn bikaribin di dema pêş de bibin pirek, cisrek di navbera Rojava û Bakurê Kurdistanê de, di navbera Rêveberiya Xweser, Mezlûm Ebdî û û serokên Tirkiyê. Di pêş de ev ya çêbin vêga lewra her kes îro mesela hikûmeta Şara û PYD û Qesedê bi çi navî li hev dikin? Wek artêşên du artêşan li hev dikin. Ne wek du partiyên siyasî hevdîtinan dikin. Îro mesela ENKS jî ji vêna bi fikar e divê lazim e ev îş, ev gotûbêj, ev danûstandin bi navê siyasetmedaran, bi navê siyasetê bingeha wê bê danîn. Rast e em jî heq didine wa. Em artêşa me tune. Em hêzên leşkerî tune ne. Em siyasetmedar in. Rast. Li gorî wê her beşên siyasî ji me re muxatab in. Em nikarin bêjin em bi vî re gotûbêj dikin, bi êdî re em nakin. Ev di deftera me de heta vêga tune bûye înşallah wê tune bêje. Gelek spas kêfxweş min tu mîvanê min bû êdî dikim ev hevdîtin berdewam bikin. Serkan Ramanlê parlamenter û berdevkê Huda Parê mîvanê min bû. Zor spas kek Serkan. Her.